Derdi Erdoğan her kudüçe mezintir dibe. Bi taybet van heyamin davi beri xwedide kijan alî di destê wî de dimîne. Berê ne wisa bû. Di her gavên wî de opozisyona statû parêz bûyre bû. Dema destlêdayîna hevserok û parlamenterên HDP rakir, pişkiriya herî mezin ji CHP girt. Di hemû tezkereyên êrîşên li ser Kurdan de CHP û partiyên din ên statû parêz wî tenê ne hêlan. Lê ev aliyên statû parêz di êrişa garê de reng guharandin. Niha wisa xuya dike ku careke din naxwazin di cihoka Erdoğan de aşne bikin. Lipey lêgerînên dîne. Bêguman helwesta wan ji rastiyê tûrin. Lê qetna bê vê carê rast Erdoğan sûcbar kirin. Wî ji qetilkirina 12 polîs û leşker û mîtên Tirkan berpirsyar dîtin. Berê di her êrîşên li ser Kurdan de bi taybetî di şerên gerîlayan de Erdoğan çi bike nexema wan bû. Di ser de jî piştgiriyên xurt didane wî. Dayika taybet heft roja li kolana hiştin, carekê jî tiştek negotin. Cemileya Dehsalî brojan di sarincokê dema ne derdê wan bû. Nêzî 200 insanî di jêrzemînan de bi saxî şewitandin. Qet ji xwe carekê jî behsa wê nekirin. Ji bo statû têk neçe li pişt her kiryarên qirêjên Erdoğan û Bahçelî sekinîn. Lê ev car ne wisa bû. Ji encama şerê garê rast Erdoğan berpirsyar girtin û wî sûcbar kirin. Sedemên vê yekê hene, divê bi hûrgilî werê nirxandin. Ji 2014 heta niha ango ji plana çokdanînê heta niha di nava lîstokeke nû de bûn. Dawî bi lîstoka wan hat. Lîstoka wan a 2014 darbeya axirîn li garê xwar. Bi qenaeta min CHP û yên din ji bo vê yekê vê carê pişkirî nedan encama garê. Belê pişkirî dane êrişê lê nedane encamê. Di dehê mehê de dema êrişê dest pê kir, her yekî weke leşkerekî li pey Erdoğan sekinîn. Piştî têkçûna wî jî diranên xwe ji Erdoğan re nîşandan. Lê rastî ev e, yên Erdoğan têk birin ne ewin, Kurda wî têk birin. Vê rastiyê fam bikin. Dikarin lîstika xwe ya nû li ser çareseriyeke esasî saz bikin, yan em ê lîstokek nû temaşe bikin, ka em ê lê binerin, piştî garê ew ê çi bikin.